Qutbûna berqê li Îranê de xelk bêzar kiriye û astengî bo kar û jiyana wan aniye pêş. Piştî qutbûnên lepeyhev û demdirêj ên berqê li bajarê Babolserê xelkê bêzarbûyî yê vî bajarî rijiyane ser şeqaman û li rûberûyê îdareya berqa vî bajarî xwenîşandaneke nerizayetiyê lidar xistin û daxwaza bersivdana berpirsan li derheq qutbûna berqê kirin. Rewşa qutbûna bêbername û demdirêj a berqê ku qutbûna avê jî li pey xwe tîne, li bajarên Rojhilatê Kurdistanê de gelek dijwartir ji bajarên din ên li Îranê de ye û vê yekê tevî xisarên malî bi pîşe, werzêrî, bazar û hêta berhemanînê, bûye sedema jinavçûna berhemên paşkevtkirî li enbaran û herwisa li sarkerên li nav malan ku li rewşa niha de bi zehmetiyan têne dabînkirin, jiyana dijwar a xelkê dijwartir kiriye. Qutbûna berqê li nexweşxaneyan de jî bûye gef li ser canê nexweşan û li bajarê Robat Kerîm ser bi parêzgeha Tehranê bo xwe hînkirinê neçar in li ser kaşiyên erdê nexweşxanê xwe dirêj bikin. آب و برق را مجانی میکنیم. آب و برق را مجانی میکنیم.